Ciwana dema te baş be, keda we sax be, zêdeyî sed rojan we di nava berxwedaniya bendava Tişrînê de kar û xebat da meşandin kêlî bi kêlî bûyerên li bendavê rû didan û êrîşên dagirkeriyê li ser gelên sivîl we ji raya giştî re radigihand. Dixwazim destpêkê wê yekê bipirsim, di nava 118 rojan de berxwedaniyekî bi çi awayî hate meşandin û bandora vê berxwedaniyê li we çawa bû? Di serî de em serkeftina Bendava Tişrînê li giyanên rêhevalên xwe yên şehîd pîroz dikin. Ew rêhevalên ku me soz bi canê wan da, ku me kamîre û pênûsa wan hilgirt û me berî da Bendava Tişrînê û me bi rihê wan li Bendava Tişrînê kar û xebatên xwe dan meşandin. Bi soza ku me bi wan re kir, bi wê sozê em bi ser ketin. Li giyanên wan ev roj pîroz be û li hemî gelên me nî ku kêlî bi kêlî bendav bernedan, kêlî bi kêlî dîlana azadiyê li ser bedena bendavê digerandin, ev bendav pîrozbahî û serkeftina vê bendavê li wan pîroz be. Rastî jî zêdetirî 118 rojan bû ku bê navber gelê Bakur Rojhilatê Sûrî xwe li derdora bendava Tişrîn bi hemû pêkhateyên xwe kirin xelekek ji agir. Di bin balafirên şer û balafirên keşfê de vî gelê qehreman, vî gelê berxwedêr berî da bendava Tişrînê û serî rakir. Li dinyayê û li cihekî jî nehatiye dîtin ku dayikên bi kopalên xwe, bavên ku xwedî pêwîstiyên taybet in, dayikên ku zarokên xwe nî biçûk li malê hiştine û berî didin bendava Tişrînê kirasê mirinê li xwe dikin, û berî didin wê bendavê. Ruxmê ku dizanin xeterî ye û şehadet jî li pêşiya wan heye, lê ji bo parastina axê, ji bo parastina bendavê, ji bo palpiştiya keç û xortên xwe nî ku di mûziyên şer de destanên lehengiyê dinivîsînin, gel bê teredut berê xwe da wê bendavê. Rastî jî ji sekna wî gelî, ji coş û heyecana wî gelî ku ruxmî komkujî bi serê wan de jî dihat, Lê dema ku te sekna gel ya berxwedêr li wê derê didît, dema ku komkujî di kêliyekê de çêdibû, di kêliya wê de jî dîlan dihate gerandin. Helbet em ji Rojavayê Kurdistanê ne, em jî keç û xortên vê civakê ne. Dema ku tu tiştekî bi vî rengî li pêş çavê xwe dibînî, helbet bandoreke mezin li ser me jî taybet weke rojnamevan çêdibûn ku. Em weke ekîba Ronahî TV ji heştê çileyê de hetanî roja ku serkeftin hatî îlankirin ekîba Ronahî TV kêlî bi kêlî di nava gel û şervanan de bû, dengê wan û hestên wan ji cîhanê re radigihandin. Lê çîrokên gelekî dûdirêj li bendava Tişrînê me dîtin û hatin jiyankirin. Dîtin û gotin nabin wek hev mizgîn ku taybet komkujiya ku di derheqê gelê bajarê Kobanê de pêk hat. Hêza û Edhem ku jin û hevjînê xwe bi hev re di erebeya xwe de hatin armancgirtin ji aliyê dagirkeriya Tirkiyê ve û keçika wan ê heşt mehî biçûk li malê sêwî ma. Çima ji ber balafirên dagirkeriya Tirkiyê? Hunermend û şanogerê mezin Bavê Teyar ku xwîna wê li ser bendavê hate rijandin. Pêşenga Şoreşa Rojavayê Kurdistanê Menîce Heyder ku xwîna wê li ser wê bendavê hate rijandin. Pêşengê çapemeniya azad rêhevalê me Egîd Roj ku xwîna wî li ser wê bendavê hate rijandin û gelek rêhevalên me nî giran buha ku xwîna wan li ser wê bendavê hate rijandin lê ew xwîn vala neçû, ew ked vala neçû, keda wan 250 birîndarên ku li wê derê bûn armanca êrîşên dagirkeriya Tirkiyê vala neçû îro jî bi keda wan, bi têkoşîn û israra wan îro serkeftin li bendava Tişrînê hate îlankirin. Helbet. Gelekî ku evqas roj li ber xwe bide. Helbet gelekî ku li hemberî tank, top û balafirên Tirkiyê bêjin em ji mirinê mezintir in. Bi rihê şerê gelê şoreşgerî ku çawa li ser bendavê hatî tesbîtkirin, ev gel tu carî wê tu kes nikaribe hêz û vînayî bişkîne. Ew hêzên Sûriya Demokratîk Qesede û Yekîneyên Parastina Jin YPJ ku di hundirê tunêlên şer de li hemberî teknîka herî xurt, herî giran, Ketin dorpêçeke giran de, ruxmê wê jî gotin, Em ê heyranê gelê xwe nî ku hatine li ser bendavê palpiştiya me dikin. Heta kêliya dawî jî em ê li ber xwe bidin û rastî jî li ber xwe dan û îro destanên lehengiyê dinivîsînin. Mizgîn dikarim bêjim ku êdî bendava Tişrîn di rûpelên dîrokê de dê bi tîpên zêrîn were neqişandin. Her tim me behsa şerê gelê şoreşgerî dikir, lê belê li bendava Tişrîn, Şerê gelê şoreşgerî hate pêkanîn. Çawa ku di 2014 de di şerê li dijî DAIŞ'ê li Kobanê de çawa ku bi pêşengîtiya jinan. DAIŞ têk çû, îro li Bendava Tişrîn jî û bi serkêşiya dayikên 70 salî ew nobet hat girtin û êdî serkeftina Bendava Tişrînê hat îlankirin. Belê ciwana ji xwe te jî da diyarkirin di nava 118 rojan de helbet gelek bûyerên biêş jî hebûn, gelek kêfxweşî jî hebû. Dixwazim destpêkê him wekî zehmetiyên ku bi rojnamevan rastî wê dihatin û pê re rû bi rû diman him wekî kesayet jî dixwazim wê yekê pirsim bûyerekî ku li Bendava Tişrînê li ber çavê te çêbûye û heya vê kêliyê ji bîra te naçe. Yanî zehmetiyên ku em wek rojnamevan me didîtin ji xwe pirsgirêkên teknîkî li wê derê gelekî hebûn. Heta nî ku me karîbû xwe gihandiba TV, televîz yanî me dîmen û foto û nûçeyên lezgîn derbas kiriba hin caran me gelekî zehmetî didît. Lê gelek bûyerên biêş jî me belge kirin û me bi çav jî dîtin mizgîn. Yek ji wan bûyeran jî bavekî ku ji bajarê Amûdê bû, temenê wî 80 sal bû. Hatibû nobedariya Bendava Tişrînê digirt û kurê wî jî li cebheyên Dêrhafirê li wê derê şer dikir. Bavê wî li bendavê bû lê danê êvarî xeber hat ku kurê wî şehîd ketiye. Dema ku yanî malbatê şehîda yê ku li bendavê çûn ji bo ku xeber bidin Yabo, dema ku jê re gotin yanî Hestekî nayê wesifkirin. Çavê wî tije girî bû. Got, Ez serbilind im ku îro ez hatime vê bendavê pişta kurê xwe bigirim û ne tenê kurê min. Hemû keç û xortên ku di tunelên şer de keç û xortên min in. Lê ez serbilind im ku kurekî min jî bû yek ji şehîdên bendava Tişrîn û şerê Dêrhafirê. Ya bûyera din jî ku zêde bandor li min kir, helbet em weke rojnamevan in ku em kêlî bi kêlî di nav gelê xwe de bi hêz, bi moral kêlî bi kêlî dibin dengê wan. Dibe ku hin caran tiştên bi êşî ku me didîtin me êşa xwe di nava xwe de dihişt. Zehmetiya ku weke kes taybet min kişand jî ev bû. Dema şehadeta rêhevalê me Egîd Roj tenê sanî bûn di navbera ku ez daketim jêrê û ew li jorê ma. Sanî bûn ku balafirên dagirkeriya Tirkiyê ew kira armanca êrîşên xwe û ew şehîd ket. Di kêliya şehadeta wî de yanî min xwest ez wê êşa di nava xwe de bi giriyekî derxînim. Lê ez fikirîm ku ez bigirîm dê çiqas bandorê li derdora min û civaka ku li ser wê bendavê bike. Min ew êş hemû di nava xwe de rakir tenê ji bo ku ez moral bidim wî gelî, tenê ji bo ku bi sekina xwe ez bikaribim bibim hêz ji derdora xwe re jî. Bi wê êşê, bi dilgiraniya ku me li ser Egîd Roj kişand, bi êşa ku me bi çûyîna wî kişand, bi wê êşê me li Bendava Tişrînê ew roj derbas kirin. Helbet şehadeta rêhevalên me nî ku li wir dan, Taybet hevalên ku nêzî me bûn kêlî bi kêlî me bi hev re kar dikir, xebat dikir û di kêliyekê de ji nişka ve ji me qut bibin yanî êşeke gelekî giran bû. Lê her şehadeta rê hevalekî me rastî jî ji bo me dibû hêzek, ji bo me dibû moralek, ji bo me dibû kîn û nefreta me li hemberî dijmin êdî zêdetir dibû. Bi wê kîn û nefretê me soz dida giyanê wan ku em ê bi kamîre û pênûsa wan heta kêliya dawî dengê gelê xwe û şervanên xwe bin mizgîn. Bûyera dawî ez bibêjim. Ji xwe em weke ekîba Ronahî TV jî di nava tunelên şer de li kêlek şervanan jî kêlî bi kêlî me bi wan re sohbet dikir û em li nêzî wan bûn jî. Yek ji şervanên YPJ'ê di rojên destpêkê dema ku şer gelekî dijwar bû, Gelek şervan hejmara wan derdor 30 heta 40 şervanî bûn, Qesede û YPJ di hundirê mesakin diketibûn dorpêçekê de. Çete him li pêşî û him li paş wa bûn. Di wê derê de ji ber ku lojîstîk li ser wan hatibû qutkirin, êdî av û xwarin li cem wan nemabû. Ji bo ku tenê bikaribin jiyan bikin û şer bikin, ava zeytûnê vedixwarin, ava tirşo vedixwarin, ava penêr vedixwarin. Tenê digotin ji bo ku em jiyan bikin. Dema ku ev çîrokên xwe ji me re digotin, rastî bandorek mezin li me dikir. Him hêzek jî dida me ku çawa li hemberî hemû cureyên êrîşan, li hemî êş û zehmetiyan hêzek heye ku xwe dike qurban ji bo gelê xwe. Helbet hetanî ku hêzek weke hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin hebin, Wê tu carî jî bi hostek ji xaka Rojavayê Kurdistanê di bin destê dagirkeriyê de nemîne. Hetanê ku. Gelek weke gelê Rojavayê Kurdistanê hebe ku soz bi gelê xwe û axa xwe re dabe, wê ti carî hêza vî gelî neyê şikandin bi tang û topê balafirên dagirkeriya Tirkiyê û me li Bendava Tişrîn ev yek teqez kir û me dît jî. Ji bo wê jî em weke rojnamevan me zor û zehmetî jî dîtin, me êş jî dît, li kêleka wê me kêliyên serkeftinê jî jiyan kirin. Me dîlana azadiyê jî li ser bedena bendavê girt. Bi Fedekarî û vîna vî gelê berxwedêr, ew dîlana azadiyê heta kêliya dawî hate gerandin. Bi gotina ku em ji mirinê mezintir in, şehîdên me yên mezin gotin, îro li ser bendava Tişrîn ev yek hate nûjenkirin, em ji mirinê mezintir in. Rastî jî gelê me ji mirinê mezintir bû û li hemberî hemû cureyên êrîşên dagirkeriya Tirkiyê karîbûn serî hildabana û Piştî berdêlên herî giran 25 şehîd li wê derê hatin dayîn û zêdetirî 250 birîndar li wê derê hatin dayîn. Lê belê îro serkeftina Bendava Tişrînê li dilê her dayikekê dixe. Bi dilşewata dilê dayikan îro em dibêjin pîroz be li giyanên rêhevalên me yên şehîd serkeftina Bendava Tişrînê. Belê ciwana gelek spas ji bona beşdarbûna te carekî din berxwedaniya we silav dikin.